Ji dema imzekirina Peymana Dihokê di 22 ê meha dehan 2014 an de nabîna her du şandên Kurdî a Encûmenê Nîştîmanî Kurd û Tevdemê rolek xwe ya taybet hebû li civaka Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Siyasetmedarên bajarê Girkê Legê hestê xwe wiha pê nirxandin. Em rastî vê rêkeftinê em pîroz dikin û em bînin serkeftina miletê Kurd vê cîbicîkirina vê rêkeftinê ye û bi yekîtiya miletê Kurd hemû alam û encamê miletê Kurd hemû tên pêkanîn. Ne bi yekîtiya miletê Kurd be çiqa hêz û îmkaniyatê hebin lê destek tenê nikaribe pêk bîne û berevaniyê ber herêmê xwe de bike ber miletê Kurd de bike. Ji ber vê yekê em dibînin pêwîstî ye ev rêkeftin bi cî bi cî bê ser erdil waqe wek çawa siyasiyan lev kirine em dixwazin em hêvî ne jî û em bawer in jî yê yê ev rêkeftin ê bi cî bi cî bê. Ez dibêjim wê herê serî û em hêvî ne em karibin li ser erdê li gorî vê qûnaxê bin, em karibin xalê wê cî bi cî bikin li ser erdê û em li gorî vê merhelê û vê qûnaxê bin. Her wiha Berêz Ebbas Emmoka berpirsê nivîsingeha peywendiyên diplomasî a Tevdemê li bajarê Girkêlegê têkez kir pêwîstiya milet bi peymana Dihokê. Serokatiya Herêma Kurdistanê Kak Mesûd Barzanî dikin û çi kesê ku alîkar bû pê re heta karî her du terefê me yê Kurdî îro bigihînê hevdu. Vê merhela me ya hesas me hereka Meclisa Tevdemê û Meclisa Encûmena Niştimaniya Kurdî û karîbûn îro bi hevdu re rûnin û piştî rûniştinê dirêjî çend rojan karîbûn bigihin peymanekê. Ev peymana hanê jî îro ji me re gelekî giring e û gelekî muhim e ji ber ku îro em mintiqa me merheleke hesas de û nazik de derbas dibin. Wek diyar bû ku moralên hemî kesî girêdayî ye bi yekrêzî û destgirtinê û milet çavdêr e cêbecêkirina wan xalên di peymanê de li ser erdê. Berzan Hisên, Televîzyona Ark, Girkê Legê.